Em dixwazin miriyê xwe ji bîra bikin. Miriyê xwe nî berî 10 sala û 20 sala û 30 sala tîni bîra me. Îro her yek rûpela wî li ser sosyal medya çêbûye. Eger di rêya Facebookê re, eger di rêya TikTokê re, eger di rêya Instagram re, kîjan programê heyî. Tu mayî miriyê xwe daxîne û em man her werin bêjin El Fatiha û rehma Xwedê lê be û Xwedî efû ke. Carekê mirovekî nêzîkî te çû rehmetê dikare bide xuyakirin tişkî wisa çêbûye. Bi çaxê em karin dilê te şa bikin û bêjin Xwedê wî bixe ber dilobaniya xwe ve. Lê karê te mayî tu miriyê xwe derxîne eger berî 10 sala, berî 30 salî, berî 40 salî û dayika me û birê me û bavê me çima? Qey tişkî din tune li cem te ji xeynî got miriyê xwe daxîne yan tenê wêneyê xwe. Mirovo xwe nas bik. Tu mirovek hêzdar e. Tu kare gelek tiştê din bike. Ev rûpela te çêbûyî li xwe bine bê çi hêz Xwedê dayî te wan tiştê xwe bi pêş û bi kar bîn. Ez yek ji wan mirovê ku xwişk û birê min şehîd ketin di ciwaniya xwe de ê ku ji min biçûktir bûn. Ez gelekî bi wan difikirîm. Gelekî gelekî. Ev ê tiştê gelekî xemgîn dikirim. Min têna Xwedayê ev xemgînî wê min winda bike, wê min tune bike. Min got a baş ew ez nema bi wan bifikirim. Meriv nikare wan ji bîra bike. Lê meriv kare bi wan nefikire her tim. Ez ji wir çîrokek kin bêjim. Carekê cara hevalek min ê Alman alîkariya me dikir bi rastî. Me jêr got me telefon jêr vekir jêr got çawa yî got ez ne baş im birê min do çû ser dilovaniya xwe. Ez jî xemgîn bûm bi rastî ser tişta ku çêbû. Roja din soza me wê hebû hat li ser sozê û em birin ciyê go ciyê dewletê û em qaxetê xwe çêkin. Min tiştekî ji vê jinê hîn bûm bi rastî. Got ev xemgînî ne baş e. Birê te çû tê bêş bê xwişka te eger bavê te dayika te. Lê çê nabe ez timî xembar bim li ser wan û timî xwe xemgîn bikim û em berê milete karê me xemgînî ye, êş û azar û elem e. A baş ew e ku em timî li pêşerojê binerin hevalên hêja û delal. Çil cem te heye xwe bid pêş, tu dikare bike xwe kêm nebîn, tu xurt e, tu jêhatî, tu jîr e. Tu bi xwe sûsretek e, mucîzeyek mezin e ji ba xwe de. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.